Bismillahirrahmanirrahim. Pirsek ji we hemû. Gelo ev çima di van partiyê siyasî de kîjan divê bila bibe? Kî werê ser meqam û qoltiqekî bibe wekîl, miletwekîlî, bibe qaymaqam, bibe serokê şarederiyê, belediye başkanî, walî, yanî ji rutba herî kêm bigire heta bigihê rutba mezin. Çima berê a feqîr in û piştre zengîn dibin? Yanî yekî ku berê zengîn bê û di vî meqamê de feqîr bû bê heta niha min nedîtiye, min fehm nekir gelo yanî sebebê vê çi ye? Ez zêde ji ba îşa fehm nakim. Yê ku zanibê bila bi xêra xwe ji min re bêje. Yanî heta niha belediye başxaniyekî ku berê î feqîr bê û piştre zengîn nebû bê min nedîtiye. Yanî zengîn bê û îdî bi wê mesleka xwe feqîr bû bê min nedîtiye. Miletwekîliyekî ku berê î zengîn bê û piştî miletwekîliyê re bi sebeb wilo feqîr bû bê min nedîtiye. A berê feqîr in û got bine miletwekîlî zengîn dibin. Qaymeqam, walî, başbeqan, cumhurbaşkanî ez ji te re bêjim midûrê şirketekê, midûrê qurûmeke ji van qurûmê dewletê yanî çima vana feqîr nabin gelo? Ez zehf meraq dikim. Ez veh îşa zêde fêm nakim. Yekî bi xêra xwe yê ku zanibê ji min re bigotane baş bûya.